Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 76. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume, werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekê derheqê qenciya li dêwbava û çayînhatina baş û xweş li neqeba eqrîbaya de derheqê vê mijarê de bî behsa me. Me ayetên Quranê xwendibîn li derheqê behsa xwe de, behsa vê behsê de. Em gihabîn hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam. Hedîsa 314ê gura rîza Riyadussalihînê ji serî heta nuhu em gihayî hedîsa 314ê. An Ebî Ebdirrehman Ebdillah ibn Mes'ûdin qale, Se'eltu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Ebû Ebdurrehman Ebdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam pirsî, min got, Eyyul amelî ehebbu îlallahi îlallahi teala? Got, min got, kîjan kiryar, kîjan tevger, emel, bêhtir Xwedê hez jê dike? Yanî ew kiryarên herî herî Xwedê hez jî bike, bêhtir Xwedê hez jî bike kîjan e? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî cewaba min da, bersiva min da got, Es-selatu ala weqtiha, nimêja li wextê xwe de ye. Ew nimêja li wextê xwe de bê kirin ew e. Qultu thumma eyyu, piştî hingê min got, min got, piştî hingê kîjan e? Piştî nimêja li wextê xwe de kîjan emel e, yanî kiryar e ji hemiya xêrtir? Xwedê bêhtir hecî bike. Qale birrul walideyn, Pêxemberê Xwedê got, qenciya li dê û bava. Qultu thumma eyyu, min got, piştî hingê kîjan e? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, El cîhadu fî sebîlillah, cîhada li rêya Xwedê de, xwe êşandina, xwe westandina li rêya Xwedê de, xizmeta dînê Xwedê de û ev heta em bijî Herbo kofro jî daxil e. Yanî em welê nêrî mêjan li wextê xwe de an jî qencol dê bava ji cîhadê jî xêrtir e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm hertka vey ra li kitêba xwe de neqil kirine. Hedîsa 315ê. Ve an Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî bê dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, La yeczî weledun walîden îlla en yecîdehu memlûken feyeşterîyehu feyu'tîqehu. Ti ewlad heqê bavê xwe nika pey bîne. Ti ewlad nika heqê bavê xwe pey bîne, inceq em bêjî bavê wî kûle be, evd be, kûle be, hêsîr be û ew biçe bavê xwe bikire, yanî ko çiqo zêr, pere bidipî heta bavê xwe ji bikire, ji kûletiyê azad bike û bikire û azad bike, ew inceq hingê kor be heq û hiqûqê dê heq û hiqûqê bavê xwe piçekê pey bîne. Rewahu Muslim, Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye, li kitêba xwe de cih dayê. Hedîsa 316ê, We enhu eyda, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âxirî felyukrim dayfehu ve men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âxirî felyasil rahimehu ve men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âxirî felyekul xeyran ew liyasmut. Muttefequn aleyh. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê? Gotiye, Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âxirî. Kesê kesê îmana wî bi Xwedê û bi roja axretê hebe, bi Xwedê û roja axretê hebe, felyukrim dayfehu. Bila qedrê mêvanê xwe bigire. Bila qedrê bila îkramê bi mêvanê xwe re bike, bila qedrê mêvanê xwe bigire. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axirî. Kesê. Îman bi Xwedê û roja axirete heyî, felyasil rahimehu, bila munasebat munasebeta xwe û eqrîbayên xwe, mirovên xwe xweş bigire, baş bigire. Yanî çoyîn hotinê û qencî ser mirovên xwe de biçû bê. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axirî kesê îman bi Xwedê û roja axirete heyî felyekul xeyran ew liyasmut bila ya tişta xêr bibêje û yan jî bila nepeyive. Bila ya xêr bije ya xêr bije bila yanî ya tişta xêr qenc baş bêje û yan jî bila neştexile. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Hedîsa 317. Ve enhu qal, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Înnallahe teala xeleqel xelqe hetta îza ferexe minhum. Qalete qametir rehîmu. Wextê Rebbil Alemîn mexlûqat xulq kirin. Yanî erd û asûman, asîman û cin û însan welî mexlûqat xulq kirin û xilas îşê xulqê xuliqandinê xilas kir. Qamet el-rehîm û sila rehmê. Sila rehmê çi ye? Mana yanî qenciya li mirova, çayînhatina li ser mirova de. Yanî ji re bijin sila rehm. Sila mana munasebet dûman, munasebet dûmandin e. Munasebeta baş mû bidûmîne ew sila rehmê rabîse xwe. Yanî malûm e ku Xwedê kir şiklê mexlûqkê de, şiklê milyaketê de ku çawa ew veca sila rehmê rabîse xwe. Qalet, Hâzâ meqâmul âizî bike minel qetî'a. Ez ji bo çi rabîm ser xwe ya Rabbî? Ez ji bo vê rabîme ser xwe ti hefza min bikî ji qetandinê. Bila heçî bila kes nekar bila min neqetîne. Yanî munasebata eqrebatiyê bila kes neqetîne. Ez hefza xwe dikim bi te ji qetandinê, bêm qetandin. Qale, Neam, ema terdeyne en asile men weseleke we eqta'a men qeta'eke. Pêxember Rebbil Alemin Celle Celaluhu got, Temam, belê, ma qey tu ne razî ey sile'a rehmê, ey qenciya li eqreba, çoyînhatina li ser eqrebayê de, qey tu ne razî yî ku heçî te bidomîne, ez jî yê qenciya xwe bi wî re bidomînim. Ez ê munasebeta xwe ya xweş û qenc bi wî re bidomînim. Heçî te qut bike, heçî te biqusîne, yanî te qeta bike, ez jê munasebeta xwe ji wî bibirim. Heçî te bibire, ez jê qenca xwe li ser wî ji ser wî bibirim. Heçî te bidomîne, ez jê qenca xwe û dostîtiya xwe ji bo wî bidomînim. Qey tu ne razî bi vê? Qalet bela. Vêca sala rehmê got belê ya Rebî ez razî me bi vê. Fezalike lek. Qale fezalike leki. Rebbil Alemin Celle Celaluhu got ha temam ev heqê heme daye te. Ev îmtiyaza heme daye te. Heçî te biqetîne ez jê munasebeta xwe bo re biqusînim biqetînim. Heçî te bidomîne te qut neke nequsîne neqetîne ez jê munasebeta xwe re Dewam bikin. Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem vica Peygamberê Xwedê eqde ev hedîsa he dewam xwend hûlî got vica hûlî got hûlî ser dirêj kir Îqra'u în şi'tum hey hewe bivê vê ayeta he bixwînin. Heke hûn bivê hûn bizanbî çiqa tiştek muhîm e ev sila rehmê vê ayeta he bixwînin Fehel aseytum în tewelleytum en tufsidû fil ardî ve tuqatti'û erhamekum ulaikellezîne le'anehumullahu Feasammehum we a'ma absarahum. Fehel aseytum, gelo hûn hûvîkê dik dikî, hûn hûvîk di dikî? În tewelleytum, heke hûn berê xwe vegerînî, hûn berê xwe ji rêya rast vegerînî û en tufsîdû fil ardî, hûn fesadiyê bikî rûyê erdê de, hûn fesadiyê bixî li erdê de û yanî fesadiyê û xirabiyê û neqencê bixî rûyê erdê de, ser rûyê erdê va tiştê hûlî bikî. We tuqetti'û erhamekum, hûn munasebeta xweş ji eqrebayê xwe bibirî, yanî sila û rehmê qeta bikî. Ulaîkellezîne le'anehumullahu, ev ên hûlî dikine, Miheqeq ew ew in, ew ê ku Xwedê le'net li wan kirî, Xwedê ew ji rehma xwe dûr ê xistîn. Fe'asammehum, ew ker kirîn. Ve a'ma ebsarahum, çavê wa jî kûr kirî. Ev ewên welê ku Xwedê lanet li wa aniye û çavê wa ew ew ker kirine, ve a'ma ebsarahum, çavê wa jî kûr kiriye. Me'nen, yanî me'newiyeta di çavê wa kûr e. Xwedê me muhafaza bike ji vê. He. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika tev de neqil kirine. Ve fî rîwayetin lil Buxarî, vêca rîwayetik di de ya aîdê Buxarî, Buxarî tenê vêca di kitêba xwe de qeyd kirî, rîwayetek di hûlî derbas dibe, Feqale Allahu Teala Rabbel Alemîn hûlî got, Men wesaleke wesaltuhu we men qeta'eke qeta'tuhu, kesê ku te bidomîne ez jê munasebeta xwe bi wê re, bi wî re bidomînim. Kesê te qeta' bike, biqusîne, ez jê rehma xweş li ser wî biqusînim, biqetînim. Hedîsa 318 Ve enhu qal, Dîsaş Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Ebû Hureyre, Cae raculun îlâ Rasûlîllâhi sallallahu aleyhi ve selleme, Zelamik hat nik Pêxemberê Xwedê, hat cem Pêxemberê Xwedê, feqale got, Ya Rasûlallah, men eheqqû nâsî bi husnî sehabetî, Kî musteheqtirê insana ye? Ji hemî insana xwedanheqtir e, musteheqtir e, layiqtir e û bi husnî sehabetî hovaliya ji bo hovaliya min a qenc, ez hovaliya qenc bi we re bikim, ez spehî, gelê spehî bi we re bidomînim. Kî ye? Qale ummuke. Pêxemberê Xwedê got, dayîka te ye. Yanî yê ji hemî kesa bêhtir layîq û musteheqê hovaliya qenc û bûrandina xweş dayîka te ye. Qale thumme men? Vêca wî zelamê got piştingê kî ye? Piştî dayîkê kî ye? Qale thumme ummuke. Dîsa got piştingê dîsa dayîka te ye. Qale thumme men? Pêxemberê Xwedê got nexê wî zelamê got piştingê kî ye? Qale ummuke. Dîsa dayîka te. Cara sisê jî got dayîka te ye. Qale thumme men? Got piştî hingê kî ye? Qale ebûk. Got bavê te ye. Sê nexwe got dayîka te, cara çarê got bavê te ye. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. We fî rîwayetin, rîwayetik de hûlî derbas dibe, Ya Resûlallah men ehequ bi husnî suhbetî? Bi husnî sehabetî, bi husnî suhbetî. Yanî bûrandina qenc û tevgera baş û miamla xweş kî musteheqtirê vê ye? Musteheqtirînê vê kî ye? Qale ummuke. Pêxemberê Xwedê got dayîka te, thumme ummuke, piştî got dayîka te ye, thumme ummuke, dîsa dayîka te ye, thumme ebake, piştî bavê te ye, thumme ednake ednak, piştî gora bi rîzê ve, bi sirê ve ka kî nîzîktirînê te ye, ew ewil sê nexwe got dayîka te, piştî bavê te, piştî birê te, xweha te neyse û mamê te, meta te, welî dewam dike, xaleta te, xalê te. Belê. Hedîsa 319. Ve enhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, Pêxember gotiye, Rexîme enfu rexîme thumme rexîme enfuhu thumme rexîme enfuhu thumme rexîme enfu men edreke ebeweyhi indel kibar Ehadehuma ew kileyhima felem yedxulil cennete, Pêxemberê Xwedê got çi? Rexîme enfu, Xwedê wî zelîl bike, Xwedê kepê wî bi erdê ve bizeliqîne, Xwedê wî zelîl bike, kepê wî, pûzê wî bi axê ve bîne, bi axê ve bizeliqîne, yanî zelîl bibe, rizîl bibe. Summe rexîme enfu, piştîngê dîsa got Xwedê wî zelîl bike, ew zelîl bibe. Thumma raghima anfu, dîsa Xwedê wî zelîl bike ew ê ku edreke ebeweyhi indel kibar, wextê ku extiyariya dêwbavê xwe de bikî dewrê wa, bikî dewrê dêwbavê xwe li extiyariya wa de, ehadehuma ew kileyhima, yekî ji wa yan jî herduk ji wa. Felem yedxulîl cennete, vêca neçi cennetê. Yanî welî vêca dewrê extiyariya wa de bikî wa, bikî dewrê wa û ew welê extiyar vêca welî li qencê li wa wa neke neke yanî welê qencê li wa bike bike heta biçe cenetê. Vêca kesê hû neke Xwedê wî zelîl bike, Xwedê wî rizîl bike. Xwedê me muhafaza bike ji vê înşallah. Hedîsa 320. Ve enhu enne raculen qale. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin. Dibêje, Zelomekê got, Ya Resûlallah, înne lî qerabeten, hin eqrîbayê me hene. Got, Ya Resûlê Xwedê, ey Qasidê Xwedê, hin eqrîbayê me hene, esiluhum ve yeqte'ûnî, ez munasebeta xwe ya qenc, xweş, bi we re didomînim, ez ser we de diçim têm, ew eleqa xwe ji min dibirin. Ew munasebeta xwe ji min diqusînin, diqetînin. Ve uhsinu ileyhim ve yusîûne ileyye. Ez qencê li wan dikim, ew neqencê li min dikin. Ve ehlumu anhum ve yechelûne aleyye. Ez bi wan re helîm tevger tevdigerim, helîm, sernerm û welî nerm bi wan re tevdigerim, muamelê bi wan re dikim. Ve yechelûne aleyye. Ew bi min re qebet, qebetiyê dikin, cahiliyê dikin, xiraviyê dikin. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Vêca wî zelamê got, ez çi bikim henî, ev eqrebayê min hûrî ne, ez çi ji xwe bikim? Qale, Leîn kunte kema qulte, Vêca Pêxemberê Xwedê got wî heke tu rast dibêjî, tu wê heş ku tu dibêjî tu welî bî, Fekeennema tusiffuhumul melle, Te wê heçku xweliya germ serê wa da dikî. Yanî tu li kar dayî ew li zerar zerarê dane. Wê heçku te xweliya germ li serê wa da dikî. Wela yezalu me'eke minallahi zahirun aleyhim ma dumte ala zalike. Himberî wa Xwedê Teala piştevanekê, Xwedê Teala destekekê, piştevanekê Ke nesîbê te, yanî milyaketê ke orîkolê te, ke ji te re pişt, piştevan, heta tu li ser vê tevgera xwe yî, heta tu hûnî bi wan re tevgeriyê dikî, tu qencê li wan dikî, welew ku ew neqencê jî li te bikin, tu qencê li wan bikî, Rebbil Alemîn piştevanekê, orîkorekê ji ke nesîbê te, ji milyaketê xwe, ji ruhaniyên xwe. Ew orîkoya te dike milyaketê Xwedê li pişta te ne. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 321. Ve anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme Afwan. Ve an Enes radiyallahu anhu. Ji Enes hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hûlî got, Men ehebbe en yubsata lehu fî rizqihi ve yunse'e lehu fî eserihi felyasil rahimehu. Kê bivê Kî hez jî hez jê bike ku Xwedê rizqê wî fireh bike. Rizqê wî jê re bê firehkirin. Bê pir rizqê wî pir be û bîlekahî be. Û we yunse'e lehu fî eserihî Xwedê emrê wî dirêj bike. Kesê bivê Xwedê rizqê wî zêde bike û fireh bike, emrê wî zêde bike, felyasil rahimehu. Bila munasebeta xwe xweş bigire navbeyna xwe û eqrîbayê xwe de, bila navbeyna xwe û eqrîbayê xwe de munasebeta xwe, çayînhatina xwe xweş bigire. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertko neqil kirine. Ve anhu qal, hedîsa 322. Ve anhu qal, dîsa ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Kane Ebû Talhete ekser el-ensarî bil-medînetî malen min nexlin. Ebû Talhe, Xwedê jê razî be, ji ehlê Medînê hemû pêtir xwedanmaltir bî, maldartir bî, zengîntir bî ji ehlê Medînê hemûyê. Ji ensarî, ji wan ehlê Medînê gotin ensarî, ji wan ensariya hemûya xwedanmaltir bî, dewlemendtir bî, maldartir bî. Min nexlin. Lê belê ji cihet xurma va, cihet baxçê xurma va ji hemiya maldartir bî. Ve kane ehebbu emwalihi ileyhi beyreha. Vêca ji dehl û razên wî yê xurma ya ji hemiya bêhtir hez jê bikira beyreha bî. Beyreha navê dehlkîkiya wî bî, baxçekiya wî yê xurma bî. Beyreha ji hemî erd û keda xwe bêhtir hez ji beyrehayê dikir. Ve kanet mustaqbîletel mescidî. Ew beyreha baxçe beyrehayê pêşberî mizgefta Pêxemberê Xwedê bî. Yanî nîzîk bajêr bî, nîzîk Medînê bî, heman pêşberî mizgeftê bî, nêzîkî mizgeftê bî. Ve kâne Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yedxuluha ve yeşrebu min ma'in fîha tayyibin. Car û mana Pêxemberê Xwedê diço nav wê dehkê de, nav wê baxçê xurma de, ve yeşrebu min ma'in fîha. Tayyibin veja avek welê xweş tê de hebî, avek zelal welê û cemidî tê de hebî, Pêxemberê Xwedê ji wê ava xweş vedixwar. Qale Enesun, veja Enes dibêje, Felemma unzilet hadihil ayetu, wextê ku ev ayeta he, ev ê nuha em bixwînî, nazil bî, kîj ayet? Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbun, hûn Ti ca nagihî xêrê heta tişta ku hûn hez jê nekî xerc nekî, înfaq nekî, rêya Xwedê de xerc nekî, tişta hûn hez jê bikî hûn nagihî xêrê temametî. Sûreyê Alî Îmran ayeta 92. Elhamdülillah. Kusura bakmayın. Kusura xuşk û birên delal. Biborînin. Belê ayeta Sûreyê Alî Îmran ayeto ayeto nû tu dibe qame qame Ebû Talha bija wextê ev ayeta he nazil bî Ebû Talha rabî ser xwe îla Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem rabî çû cem pêxemberê Xwedê bal rabî bal pêxemberê Xwedê ve çû feqale ya Resûlallah innallahe tebareke ve teala yeqûl Miheqeq bêguman Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî dibêje. Dibêje, Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbun. Hûn nagihî xêrê, destê hewe nagihî xêrê heta ku tiştê hûn hez jê nekî, wê rêya Xwedê de xerc nekî, serf nekî. Ve inne ehebbe emwalî îleyye beyreha. Yanî malê me, keda me, dexl, erdê me ya ji hemiya bêhtir ez hez jê bikim beyreha ye. Ve inneha sedeqetun lillahî teala. Ew rêya Xwedê de sedeqe ye. Rêya Xwedê de min kiriye xêr û min nezir min min yanî rêya Xwedê de daye. Ercu birreha we zuxreha indallah. Ez xêra wê, zexîra wê, mukafata wê hûvî dikim li nik Rebbê xwe. Ez hûvî dikim Xwedê rica dikim, ez umîda min heye ku Xwedê xêra wê li axretê de ji min re hilîne bide me, bike nasîbê me. Feda'ha ya Resûlallah heythu erakallah. Vêca eve min teslîm te ke ya Resûlê Xwedê, tu çawa xerc bikî welî bike. Tu bidî kê bide wa. Te kû de bivê welî çêke. Xwedê yanî Xwedê çawa bivê bixwaze welî çêke. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê hûdî got, Bexîn zalike malun rabihun bexîn maşallah bexîn yanî maşallah te tebrîk dikim zalike malun rabihun ev malek bi qîmet e ev malek bi qezenc e zalike malun rabihun dîsa got ev malek bi qezenc e ev malek mukafatê mezin e weqed semi'tu ma qulte ewa ku te gotî min seh kir Miştewaliya te seh kir, We înnî era en tec'aleha fil eqrebîn. Lê belê tu ji fikra me bipirsî, tu ji min tu ji min bipirsî, ez dibêjime wê bide eqrebayên xwe, li ser eqrebayên xwe bilav bike. Her yekê piçekê, piçek wê erdê bide eqrebayên xwe, bila an jî mesela gelira wê û keda wê ji eqrebayê te re bin. Bike sedeqe lê ser eqrebayên xwe, nede yên dûr. Heta eqrebayên te muhtac heyî. Feqale Ebû Telhete, Ef'elu ya Resûlallah. Pêxember vêca Ebû Telhe got, Ez ê wey te çêkim ya Resûlê Xwedê, te ço bivê ez ê welî çêkim. Feqesemeha Ebû Telhete fî eqaribihî we benî emmihî. Ebû Telhe ew li nav eqrebayên xwe da û li nav kurapên xwe da, pismamên xwe da ew teqsîm kir, bilav kir. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.